Silavê var baş, şev baş, şevan hêvîdarim herkes baş e. Îro min ji wara du nûçeyê amadekirine, du nûçeyên sereke dixwazim ji we re bixwînim. Dixwazim hinek şîrove bikim. Wekî din çend nûçeyên din hene di ajansa de bijî girtine. Lê a muhim her du nûçeyê me ne. Yek General Mazlûm Ebdî di çapemeniya İsraîlê de cih girtiye. Em hinek behsa wê bikin ka Mazlûm Ebdî di çapemeniya İsraîlê de çi dibêje. Bang li Donald Trump dike. Daxwazên Mazlûm Ebdî ji cîhana Ereb çi ye, ji İsraîlê çi ye? Çawa behsa Ehmed El-Şara Colanî dike? Bana hemî muhîm in. Hûn zanin heştê mehê roja hilweşandina rejîma berê a Baasê. Rejîmekî nû hatiye ser hukm çi qas firqî heye. Mazlûm Ebdî çawa behsa van rojan dike? Ya din jî hevanno teklîfekî bêexlaq heye. Dîsa ji dewleta Tirkiye hatiye ji tevgera azadiyê re. Ez nizanim hûn qet rast hatin heta niha tu kesekî behsa teklîfekî bêexlaq kiriye nekiriye? Yan cara yekem em behs dikin. Niha em ê îşev bi hev re vê yekê şîrove bikin. Teklîfa bêexlaq çi ye li tevgera Kurd dike dewleta Tirkiye? Li ser devekî, li ser devê Mehmet Uçûm. Kî ye ev kes berdevkê Tayyip Erdogan bixwaye? Ji tevgera azadiya Kurd çi dixwaze? Dibêje hin kesan tasfiye bikin. Hin kesan bêtesîr bikin. Bêtesîr di lûgata artêşa Tirkiyeyê de tê mana kuştinê. Yani insanekî wextê bêtesîr bikî tê mana bikuje. Berteraf bike, bêtesîr bike, bikuje, ji holê rake veya ji tevgera Kurd dixwaze. Çawa cesaret dike tiştekî wisa bixwaze? Niha em ê daxuyaniya Mehmet Uçûm bi hev re bixwîne. Ka hûn çi jê fehm dikin? We çi jê femkirine ew e, we çi jê fehm kiribe ew e. Min jî ew jê fehm kiriye. Ji ber vê em ne tiştekî lê zêde dikin ne kêm dikin. Divê em rastî bibêjin. Dewleta Tirkiye çawa dikare di vê pêvajiyê de hedê xwe derbas bike, çawa dikare cesaret bike ji wan lehengên Kurdan tiştekî wisa bixwaze, talîmat bide tevgera Kurd. Veya li gurûra milletê me dikive. Ev însanê ku Mehmet Uçûm yani AKP bang li wan dike, ji wan dixwaze, ev însan di çavê me de lehengin. Pêncî salan revebirên milletê me ne. Xwedane kuştin, şehîd bûne, leheng bûne. Gelek ji wan îro gazî ne, seqetin. Ji bo me pîroz in ev însan. Mehmet Uçûm ji nava AKP, ji nava dewleta Tirkiye tu însanekî nikare talîmat bide van însana. Di çavê milletê me divê destûr nede. Em her tiştî nikarin bihêlin ser van însanên me, van rêvebirên me. Van însanana şer kirine. Xwe feda kirine. Ji zemanê xwe, ji azadiya xwe, ji zanîna xwe, ji ciwaniya xwe, ji zarokatiya xwe, her tiştî xwe feda kirine. Em nikarin daxuyaniyekî bi vî şeklî jî bihêlin ser wan. Em bersiv bidin. Em destûr nedin. Normal şertan de hevanno piştî daxuyaniyekî bi vî şeklî serhildan lazım bû. Nivîskarên me, rojnamegerê me diviya bû îsyan bikirana. Me rû nikare bihêle ser rêvebirên me. Çima bihêlî? Na ew bang li rêvebirê me dike. Divê em destûr nedin. Em bêjin hedê xwe zanibe. We tevgera Kurd nas nekiriye. Tevgera Kurd yek vücud e. Xwedî yek fikir e. Elbet di nava tevgera Kurd de însan hene rexne jî dikin, însan hene weke Rêzdar Besî Hozat wî rojê rexne jî nekir. Normal tiştekî divê were gotin got. Rayedarên dewleta Tirkiye aciz bûne. Xuya ye Mehmet Uçûm berdevkî AKP qesta Besî Hozat dike. Yan jî kesên mîna wê. Niha em bi hev re bixwînin ez gelek aciz bûm. Gelek aciz bûm ku dewleta Tirkiye piştî pêncî salan jî em nas nekirine. Milletê Kurd nas nekiriye. Çawa cesaret dikin? Mesela divê ji bo xwefesehkirinê, ji bo çekdanînê însanên ku wezîfe girtine divê destûr nedin hevalên xwe ê nava rêxistin ê derve rêxistinê ku bikaribin sabotajê pêk bînin. Tamam, pêşî em Mazlûm Ebdî bi hev re bixwînin hevano. Paşê em cih bidin Mehmet Uçûm. Mehmet Uçûm em ê hinekî berfireh analîz bikin. Ê Mazlûm Ebdî daxuyaniya wê medya İsraîlê de pêdivî bi analîzê û şîrovekirinê tune ye
ji ber ku wî bi têra şîrovê kiriye, bi têra analiz kiriye. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî şiyarî da ku paşaroja Sûriyê bi piştgiriya Amerîkayê bi tevlîkirina Qesedê ya nava hikûmeta nû vegirdaiye. Yani siberoja Sûriyê girêdayî wê yekê ku Qesedê tevlî artêşê bibe. Ancak wisa dikare pêş bikeve. Mazlûm Abdî balkiştan ser bûyerên li Swêda û li beravên Sûriyê, Laskiye Tertus got, li Laskiyê 2000 Alewî hatin qetilkirin. Li Swêdayê 1000 Durzî hatin kuştin. Dema ev hovêtî li dijî Durziyan de hate kirin, peyam ew bû, mesaja wan ew bû ku dor hatiye Kurdan. Divê jî Kurdan qetil bikin. Abdî behsa peymana dehê adarê jî kir ku arman jê ew e Qesedê bibe beşek ji Wezareta Parastinê ya Sûriyê. Mazlûm Abdî li Hesekê ji rojnameya di Jeruzalem Postê re axivî behsa metirsiya Daişê, behsa siberoja Sûriyê kir, behsa peywendiyên bi Amerîkayê re, rola Nêçîrvan Barzanî, rewşa Elewî Durziyan û behsa sîstema nenavendîbûnê kir ku Tom Barakîr û Hizbên Erdê derxize pergala nenavendîbûnê. Alîkar dibêje alîkarî ji bo me kêm bûye, alîkariya Amerîkayê, gilî û gazinciyên wî hene. Mazlûm Abdî de hevpeyvînê de balkişan ser siyaseta Serokê Amerîkayê Donald Trump got, ji dema ku Serok Trump ûsayî kêm kiriye yan jî betal kiriye, hêza me ya mirovî, piştgiriya mirovî ya ji bo rêvebirina kampa Daişî ya li Holê gelekî kêm bûye. Beriya niha hêzên hevpeymanî alîkarî didan ji bo kampa Holê, hûn zanin malbatê Daişî lêne, çekdarên Daişî yên berê li wê derê ne, gelek hapishane hene ew têda ne. Niha wextê ku alîkariya Amerîkayê kêm bû, personelên ewlehiyê anha vêgavê gelekî kêm in li wan kampan, li wan hepsan. Qesedê niha mecbûr e pêdiviyên van kampan bi bütçeya xwe dabîn bike. Ta ku ewlehiya kampê biparêze. Yani tiştekî bernedaye lê dikeve zehmetiyê di mesela bütçeyê de. Lê Nêçîrvan Barzanî alîkarî kiriye. Mazlûm Abdî balkişan ser piştgiriya Herêma Kurdistanê, piştgiriya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî got, Qesedê ji ber piştgiriya Serok Nêçîrvan Barzanî gelekî minnetdar e. Em spasiya wî dikin lê derfet heye ku zêdetir kar were kirin. Xoyaya Nêçîrvan Barzanî li ser navê Rêveberiya Kurdistanê alîkarî daye. Ji bo wan kampan jî ji bo tiştên din ên li Rojavayê Kurdistanê. Abdî teqez kir ku nêrîna wan û ya Serok Barzanî ya li ser pêwîstiya sîstema nenavendî yani desantralîzasyon li Sûriyê fikra wan hevbeş e, hevpar e. Di vê manê de ev wisa ye. Pêdiviya me bi piştgiriya Kongrê heye. Abdî behsa pêdiviya Sûriyê ya bi nenavendîbûnê kir û anî ziman em di Sûriya nû de li xaçareyekî gelekî giring in. Beriya koalîsyona navnetewî em li vir li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi metirsiya Daişê re rûbirû mabûn. Em di Sûriya nû de li xaçareyekî gelekî giring in. Li berdevê du rêyan e. Beriya koalîsyona navnedewletî em li vê derê li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi metirsiya Daişê re rûbirû mabûn. Niha gelek navendên me yên girtinê hene. Yani behsa hepsxane dike, girtîgeh. Malbatên Daişî, şaneyên razayên Daişî hene. Hîn jî li vê derê çalak in. Hê jî di êrişên Daişî yên li Reqa, Derê Zorê û deverên din de hevalên me, eskerên me şehîd dibin dibêje. Li gorî agahiyên ku Mazlûm Abdî dane, zêdetirî 26 navendên girtinê hene. Sê girtîgehên sereke hene ku bi giştî nêzîkî 10,000 girtiyên Daişî têda hene. Ew jî hemî mêr in. General Mazlûm Abdî wiha domand axaftina xwe. Artêşa Amerîkayê her tim hewl dide balê bikişîne ser tekoşîna li dijî Daişê. Fermandariya navendî ya Amerîkayê CENTCOM û Amiral Brad Cooper hene ku gelekî alîkarî didin me. Lê belê artêşa Amerîkayê hewcedarê piştgiriya siyasî ya zêdetir ya Kongrê ye. Yani artêşa Amerîkayê ji bo piştgirî bide Rojavayê Kurdistanê pêdiviya wan bi lambeya kesk ya Kongrê heye, Kongre Amerîkayê. Peyama ji bo Donald Trump divê piştgiriya Qesedê bike. Mazlûm Abdî destnîşan kir ku Serok Donald Trump dixwaze Sûriyê carekî din bike welatekî mezin. Dibêje Mazlûm Abdî, di vî warî de divê ew piştgiriya Qesedê bike. Divê Qesedê tevlî hevpeymaniya navnetewî ya li dijî Daişê bibe. Qesedê di hikûmeta nû ya Sûriyê de divê cihî bigire, di biryaran de cihî bigire, di artêşê de cihî bigire.
Ji bo ku Sûriye mezin eger Donald Trump dixwaze Sûriyekî mezin bibîne pêdivî bi qesedê heye. Alîkariya Amerîkayê di mijara nenavendîkirina desthilatê li Sûriyeyê gelekî pêwîst e. Yani ji bo ku Sûriye bibe dewletekî nenavendî pêdiviya me bi Amerîkayê bi biryarên Amerîkayê heye. Peymana dehê adarê û tevlîbûna Qesedê ka Mazlûm Abdî çawa şîrove dike? Behsa rêkeftinekî kir, got peymaneke me ya destpêkê heye ku li herêmê wekî peymana dehê adarê tê naskirin. Em bi nûnerê taybet yê Amerîkayê Sûriyê Tom Barak bi artêşa Amerîka re li hev ciriyane me behsa tevlîbûna xwe ya nava Wezareta Parastinê ya Sûriyê kiriye, me behsa tevlîbûna xwe ya nava artêşa niştimanî ya Sûriyê her wiha tevlîbûna nava Wezareta Navxweyî ya Sûriyê kiriye. Kîjan hêz tevlî Wezareta Navxweyî dibin, kîjan hêz tevlî artêşa niştimanî dibin. 100,000 eskerên me hene dibêje Mazlûm Abdî. Çawa dabeşbûne? Eşkere kir ku General Mazlûm li Rojavayê Kurdistanê li hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê 100,000 leşkerê wan hene, 70,000 jê şervan in, aktif in. 30,000 jî hêzên asayîşê ne, wekî polîs kar dikin. Fermandarê Qesedê li ser detayên tevlîbûnê jî got, me li hev kiriye ku em 3 tûgayên Qesedê û 2 taborên taybet biparêzin. Yek ji wan wê balê bikişîne ser ewlehiya Sînor, ya din jî tabûra jinan e. Basa YPG dike. Em hemû bibin beşek ji Wezareta Parastinê. Amerîka niha fehm dike ku ev yek ji bo me giring e, da ku em yekparçeyiya xwe biparêzin wekî Sûriye. Dema ku em bi artêşa niştimanî re hevkariyê bikin, em dikarin Sûriyê biparêzin. Wisa nebe nemimkün e. Yani we fehm kir hevanno di nava Wezareta Parastinê a Sûriyeyê tabûra jinan heye YPG û yek jî ya Qesedê heye. Mesela aniha ji ber ku di nava artêşa Sûriyeyê tabûra jinan tune ye, YPG nikare tevlî tu derekî bibe. Lê mecbûr e bi serî xwe bibe wekî tabûr. Mazlûm Abdî behsa Ahmed el-Şara taybetmendiya wî kesiyetiye wî dike. Tiştên pir balkêş dibêje ji rojnamevana İsraîlî re, Jerusalem Postê re. Mazlûm Abdî balkişand ser Serokkomarê Demkiyê Sûriyê Ahmed el-Şara, jê re dibêjin Colanî. Em Ahmed el-Şara ji dema ku serkêşî Heyeta Tahrir el-Şamê dikir, em ji wê derê re nas dikin. Tecrübeyê me yên berê bi hev re gelekî hene. Em cewhera hêzên hevû de baş nas dikin. Ev ciyê ku hûn niha lêne, 10 sal berê dibin kontrola Heteşê de bû. Dibin kontrola hêzên Colanî de bû. Mazlûm Abdî ji rojnamevana Jerusalem Postê re dibêje. Ew ciyê ku niha lêne, 10 sal berê dibin kontrola Heteşê de bû. Peyama Dortê Kurdan çawa ye hevanma? Mazlûm Abdî bûyerên li Lasqiyê Swêdayê bi bîr xistin got, niha Ahmed el-Şara kar dike da ku welatên Rojavayê, Ewropa, Amerîka qaneh bike, yani îqna bike ku şansekê nû bidin Sûriyê. Li hê jî nîgeraniyên rastîn li ser erdê hene. Yani rastiya li ser erdê çi ye? Pirsgirêk hê jî didomin Ahmed el-Şara nikare hukm li herêmê bike. Nikare bike bin kontrolê, nikare aramiyê pêk bine. Behsa wê yekê dike. Rastiya herêmê ev e. Lê digel vê rastiya li herêmê jî Ahmed el-Şara ji welatên Ewropayê û Amerîkayê şansekî nû dixwaze. Li Lasqiyê 2000 Elewî hatin kuştin, li Swêdayê 1000 Durzû hatin qetilkirin. Dema ev hovîtî li dijî civaka Durzî de hate kirin, vîdeo de hatin belavkirin. Peyam ew bû. Pêşî Elewî, paşê Durzû, niha dordora Kurdan e. Di vîdeoyan de pir eşkere de hate gotin. Bi bîr dixe Mazlûm Abdî. Pirsgirêkên tevlîbûnê û rola jinan, Mazlûm Abdî diyar kir ku Qesedê koalîsyoneke ji Kurdan pêk tê, Erebên seküler, Mesîhî û ji etnîsîteyên din ên cuda pêk tê. Pirsgirêkên mezin di yêkirina hêzan de hene, em ê çawa tabûra jinan bikaribin tevlî artêşa Sûriyê bikin. Ev mesele bû, me gelek ser nîqaş kir. Taborê wan ên jinan ji ber ku qet tune ne, em nikarin şervanê xwe yên jin veqetînin.
Yani em şuxa nikarin veqetînin. Taburê wan ên jinan em zanin tune erê. Rola İran û Tirkiye behsa wê yekê jî dike. Li ser pirsa bandora İran û Tirkiye General Mazlum Abdî bersiv daye. Hêzên Amerîkayê li Hewlêrê ji nû ve bicihî dibin. Şopa İranê niha kêmtir bûye. Bandora İranê li ser herêmê li ser Hewlêrê gelekî kêm e. Herçendî İran niha lawaztir be jî hîn hewl dide komên wekî proxy ava bike. Qesede amade ye bi Amerîka bi hêzên din re bixebite, çalak be ji bo parastina Sûriyê. Bi hêzbûna Ahmed el Şara girêdayî wî ye. Mesela Rojnamevan pirsek balkêş dipirse hevan dibêje Mazlum Abdî li ser Ahmed el Şara çi dibêje? Em hîn nizanin ka ew ê bihêztir bibe yan lawaztir bibe. Ev girêdayî wî bixwe ye. Ahmed el Şara dikare biryar bide. Ew bihêztir bibe yan lawaztir bibe. Girêdayî wî ye. Çawa? Eger ew aqilane baqil tev bigere, bixwaze pêdiviyên gelê Sûriye bi cih bîne, dikare şansî wî heye bi ser bikeve. Sala 2026an wê bibe salekî diyarker. Divê Amerîkî roleke hevsengir bilîzin. Alternatîfa qesedê tune ye. Pêdiviya me bi guhertineke rasteqîn ji aliyê Ahmed el Şara ve heye. Ne tenê soz. Ahmed el Şara divê di pratîkê de xwe îspat bike. Sozên ku dane me divê di pratîkê de pêk bîne. Êdî em weke rêveberiya xweser em bawerî tenê bi soza nayne. Nadivê derê de xuya dike ê ku xwedî li sozê xwe dernakeve ne rêveberiya xweser e Ahmed el Şara hikûmeta demkîya Sûriyê bixwe ye. Dewleta Tirkiye jî Amerîka jî divê vê yekê zanibin. Ewsa hêsanin e yani rabin gef bixwin filan bêvan tiştî wisa kesî dî qebûl nake. Hevanno anha ev meseleya skandal em bînin ser ekranê ez ê Kurdiyê wî ji we re bixwînim hûn bi xwe ji kerema xwe re şîrove bikin. Hûn şîrove bikin. Mesele çi ye? Hûn çi jê fehm dikin? Hevalê ku Tirkî dizane ez Tirkî jî tînim ser ekranê hûn dikarin Tirkiye wî jî binêrin. A ji we re. Dijberên pêvajoyê divê werin bêtesîr kirin. Ez ê tam cî ku dibêje. Xeyalan nekin ku hûn ê bigihêjin armancên xwe yên ku we nekarî bi çekan bi dest bixin. Bila kes ne di wê xeyalê de be ku ew ê bi rêya qanûn û demokrasî bigihêjin armancên xwe yên ku hewldan bi rêya terorê bi dest bixin, ev kes ew ê tu carî nikaribin bigihêjin hedefa xwe. Çarçove naveroka entegrasyona bi dewlet û civakê re gelekî zelal e. Tu prensîbên bingehîn yên netew û dewleta me nikare bibe mijara nîqaşê. Ew kesên ku wateyên cuda li daxuyaniyên Abdullah Öcalan a 27 Sibatê bar dikin û hewl didin bi rêya qanûn û demokrasî planên xwe yên cihêkar û cudabûnê yani bölûcîtiyê bixin dewrê ew ê têk biçin. Bêguman qada siyaseta demokratîk wê berfireh bibe. Demokrasiya me wê pêşve biçe, xurt bibe. Dema ku çek werin danîn, terorîzma sîstematîk ji holê we re rakirin, em dikarin hemî pirsgirêkên tekildarê yeketî û entegrasyonê li ser bingeheke demokratîk nîqaş bikin. Hemî pirsgirêkên tenê pirsgirêkên derbarê yeketî û entegrasyonê de. Divê kes hewl nede vê îmkanê vê derfetê ji bo armancekê din bikarbîne. Bila zirarê nede vê derfeta dîrokî. Wekî din yên ku wê biceribînin wê wenda bikin. Di siya çekan de daxwazên demokratîk nayîne kirin. Bi zimanê ku zirar dide yekbûna civakî entegrasyona netewî pêk naye. Kesên hatine wezîfedar kirin. Mesela ev hevokek acayip cuda ye. Kî hatiye wezîfedar kirin? Kî misyon girtiye ser xwe? Mesela. Qala kî dike? Kesên hatine wezîfedar kirin ji bo ev pêvajoya bêçekirinê û fesehkirinê bi selametî bi encam bibe, divê destûr nedin wan kesên ku bi zimanê provokatîf û bi daxwazên nemimkün hewl didin zirar bidin pêvajoya Tirkiye ya bêteror. Ev kesên wezîfedar divê li hember kesên dibin bandora hêzên emperyalîst û dewletên îstismarker de helbesta xwe zelalî nîşan bidin. Yani bang li van wezîfedaran dike
لهمبر کسین دبن باندورا هزین امپریالیست و دولتین کو وی مجاری استثمار دکه هلوسته خزلالی نشان بدن. وان هزین امپریالیست جبلی هسر و جبلی خوینه تو تشتکی نانی نه هرمه. باشی اموه دیگرن سروی مثلا هزین امپریالیست جبو کردان کینه. کیجان هزر لمه باراندیه خوینا me daya rjandin kırşe. Kîne ve hezên emperyalist em Kurd zanin dewletek tê bîra me. Derdorên ku ha bi zimanê xwe ha bi kirinên xwe zirar didin pêvajoyê divê werin teşîrkirin û bêtesîrkirin. Bêtesîrkirin di zimanê artêşa Tirkiyeyê yani kuştin e. Werin kuştin. Mesela bi zemanê berê de wextê ku di şerê li hember gerîla de ne digotin du gerîla hatin kuştin. Digotin du terorîst hatin bêtesîrkirin. Ji ber vê ev gotina bêtesîrkirin de mena kuştinê de bikartînin. Derdorên ku ha bi zimanê xwe ha bi kirinên xwe zirar didin pêvajoyê divê werin teşîrkirin derbixin holê yani û werin bêtesîrkirin. Ji bo astenkirina sabotajan ji bo tasfiyekirina dijberên pêvajoyê divê xebatên aktif werin meşandin. Derdorên ku ha bi zimanê xwe ha bi kirinên xwe zirar didin pêvajoyê divê werin tasfiyekirin û werin bêtesîrkirin. Ji bo astenkirina sabotajan, ji bo tasfiyekirina dijberên pêvajoyê yani ji bo kuştina van dijberên pêvajoyê divê xebatên aktif werin meşandin. Mesela ev hemî kî dimeşîne? Mesela xebatên aktif kî bimeşîne? Vaya bangla rêxistinê dike. Hemî ev peyama wî ya roja yekşemî dinivîsîne xîtabê rêxistinê dike hevanla. û axaftina Tayyip Erdoğan weke referans nîşan dide. Mesela Tayyip Erdoğan çi gotibû? Anha da axaftina xwe de dibêje Tayyip Erdoğan, Serokkomar Tayyip Erdoğan da axaftina xwe ya dawî de ya li meclisê de li gorî dibêje Tayyip Erdoğan ev dibêje li gorî tecrübeyên me, li gorî ezmûna me ya 23 salan her ku em nêzî armancê xwe dibin mekanîzmeyên îstismarkirinê wê zêdetir û çalaktir bibin. Yên ku dema terör biqede wê bêkar bimînin ew ê hêbêtir hewl bidin pêvajoyê xirab bikin. Yên ku naxwazin Tirkiye ji van zincîrên xwe yên zingarkirî rizgar bibe ew ê heta kêliya dawî dev jê bernedin. Em ji van hemiyan hayedarin. Ji bo hemiyan em amade ne ji hemî tiştê re. Ev şiyariya Serokkomarê me dibêje Mehmet Uçum, ev şiyariya Serokkomarê me pir giring e. Divê herkes guh bide wê bêguman dewlet ji bo hemî îhtîmalan amade ye. Dibêje Mehmet Uçum. Niha yên ku dema ku terör biqede wê bêkar bimînin. Mesela vaya ji bo kî dibêje? Kî ye dema terör biqede û bêkar dimînin? Gelo Tayyip Erdoğan vê derê bahsa kesê nava dewleta xwe dike yan bahsa kesê nava rêxistinê dike. Ya. Lê Tayyip Erdoğan aliyek ama Mehmet Uçum vê derê bang li endamên yan jî rêveberên tevgerê dike. Niha di derbarê komisyonê de çi dibêje Mehmet Uçum? Komisyonê helwesta xwe ya godarîkirinê bi serdana İmraliyê temam kir. Niha çavleriyek û raporekê berfireh perspektîvekê qanûnî û siyasî pêşkêş bike. Şert û mercên ji bo rêzîknameyên qanûnî yên serdema veguhêz saz bike. Em di qonaxa herî giring ya pêvajoya veguhêz de ne divê niha bal li ser vê yekê be. Mesela. Ez vî hinekî tim bînim jêr hevalên ku Tirkî zanin dikarin ji Tirkiye jî fayde bibînin. Ne wisa? Mesela herkes mecbûr e bi baldariyekê mezin vê derfeta dîrokî ya ku Tirkiye bi dest xistiye bikar bîne ew kesên ku vê derfeta mezin ji bo ajandeyên siyasî yên kesane ji bo menfaetê xwe şexsî li ser bingeha komê yan jî ji bo menfaetê xwe rêxistinê ên hey yan jî siyaseta teng ya partiyê bikartînin yan jî ji girtina berpirsyariyê dûr dikevin wê li ber dîrokê û vîjdana civakê berpirsiyar bin wekî lekeyekê tarî li ser bîrasazî û civakê bimînin dibêje Mehmet Uçum. Eger em îjar erê
Divê eger îjar em xeta nekin, em ê hem li nava welatê xwe hem jî li nava herêma xwe a rojhilata navîn em ê derbasî jiyanekê bêteror bibin. Eger îjar em xeta nekin. Çi ne ev xeta? Evan we çi fehm kir ji vê yekî? Heqeten ez şîrovê we jî merak dikim. Yani li ser navê dewleta Tirkiye ev kes radibe tevgera azadiyê tehdît dike, gefan dixe û jê dixwaze ku însanên li dijî pêvajoyê, însanên ku fikrê xwe beyan dikin, însanên ku endîşeyên xwe, fikarê xwe tînin ziman werin tasfiyêkirin û bêtesîrkirin. Niha mafê her Kurdî nine ku ji xwe bipirse em ber bê ku derê ve diçin. Dewleta Tirkiye me dibe ku derê? Ev hemî nîşanê me dide ku hevalno dewleta Tirkiye nikare hukm li tevgera azadiyê bike. Ji ber vê yekê însanên wekî Mehmet Ûçûm didin axaftin li ser çapemeniyê, li ser medyayê mesaj dişînin ji rêxistinê re. Xuya ye ku rêxistin li ser piyan e li gorî daxwazên dewleta Tirkiye tev nagere. Yani ev nivîsa Mehmet Ûçûm nîşanê me dide ku tirs û panîkekî mezin ketiye nava dewleta Tirkiye, ketiye nava AKP. Vay nîşanê me dide. Nîşanê me dide ku rêxistin, rêveberên tevgerê li gorî daxwazên dewleta Tirkiye tev nagere. Hevalna. Yani tişta em vê derê bibêjin ew e. Yani çawa mümkün e rêveberên dewleta Tirkiye ji endamên tevgerê re dibêjin yani erê we wezîfe girtiye ser xwe ji bo bêçekirinê, ji bo xwe fesîhkirinê dibe hûn heta dawî vê pêvajoyê saxî selametî bi rêve bibin ê ku sabotajê pêk tînin, ê li dij derdikevin, ê xirab dikin dibe wana hûn teşhîr bikin, tasfiye bikin û ji holê rakin. Veya rêlber şarekî navxweyî Kurdan dikare vê bike. Ama ji ber tecrübeya salan a Kurdan a tevgera azadiyê tiştekî bi wî şeklî çênabe. Ha, mesela yek ji tiştê de jî bala me dikişîne ev behsa hêzên hêzên emperyalîst dike mesela. Ev kesên wezîfedar dibe ji bo rêvebirina pêvajoyê divê li hember kesên dibin bandora hêzên emperyalîst û dewletên îstîsmarker de. Mesela hêzên emperyalîst qesta wî Amerîkayê, İsraîlê. Wekî din hêz hene? Yani ew dewleta Tirkiye, İsraîl û Amerîka wekî hêzên emperyalîst dibin. Ew hevkariya xwe, diyaloga xwe bi Amerîkayê re tim didomînin ama wextê ku mesele tê Kurdan dibêjin na. Li Kurdan qedexe dikin. Weke xıyanetê dibînin. Halbuki mafê Kurda ye ji bo netewa xwe, ji bo garantîkirina siberoja xwe meşrû ye bi her hêzî re hevdîtin çê bike û bide bistîne. Veya heqê Kurdan e. Cengiz Çandar tiştekî giring dibêje. Hûn li ser Mehmet Ûçûm gotinê xwe bibêjin hevalno. Paş ezî peyamê we bixwînim. Mesela Cengiz Çandar weke me diaxive. Wî rojê min bernameyekê çêkir di derbarê wê Kurd te girt te. Ew protokola ku di navbera endamên Komîsyona Meclîsê û Öcalan de hatiye gotin. Mesela ew Kurd te ya ku di komisyonê hat xwendin dibêje wana bavêjin çöpê. Tu tiştekî re nabe. Bavêjin çöpê dibe. Kî dibêje? Cengiz Çandar dibêje. Binêrin. Cengiz Çandar ragihand ku ev protokola ku li komisyonê hate xwendin hevdîtina li İmraliyê rastî nîşana de berova jî metna orjinal a imzêkiriye. Tu eleqa wî bi hev tune. Parlamenterê Dem Partiyê yê Amedê Cengiz Çandar diyar kir ku bi taybetî gotinên Abdullah Öcalan ên li ser Sûriyê, gotinên Öcalan yên li ser Rojavayê Kurdistanê hatine guhertin. Ev kaxizeke bê qîmete bavêjin çöpê guh nedine. Dibêje Cengiz Çandar. Nîqaşên di derbarê girtînameya hevdîtina şandeya parlamentoya bi Abdullah Öcalan re pir vekirî axifiye ka ez gotinê wî xwe wisa ye ev tenê gotina wî bi têra her tişî dike.
Çandar bi bir hız ku her siyandamên şandê Gulistan Kılıç Koçyiğit Fethi Yıldız Hüseyin Yayman ev girtenameya orijinal yani protokol xwendine bi gotina erê ev e ev tiş hatine axaftin îmze kirine. Parlamenterê Dem Partiyê nîşan da ev kurteya ku hate xwendin li komîsyonê metna îmzêkirinê neyekin. Metna ku hatiye îmzêkirin ji aliyê her siyan ve û ya ku li komîsyonê hatiye xwendin eleqa wan bi hev tune ye. Ji ber vê bala welê be ji kerema xwe re di nava vîdeoyê me de binêrin. Di hevdîtinê li Îmraliyê de jî sextekarî kirin, me manşet çêkiriye, me manşet amade kiriye. Ya. Gotinên li ser Rojavayê Kurdistanê hemî hatine berovajî kirin. Di hinek mijaran de bi taybetî li ser Sûriyê, Qesedê, li ser Rojavayê Kurdistanê di kurteya girtînameyan de hevokê nûsa hene wateyekî tam berovajî gotin û bersivên Abdullah Öcalan didin. Tam berovajî wê. Ev tişt diya esasî de tune ye. Di metna esasî de tune ye. Ji ber ku di metna esasî de tenê tiştî ku Öcalan gotine têde hatine bicih kirin. Ya. Gulistan Kılıç Koçyiğit jî eyn jî tiştî wî rojê gotibû di röportaja xwe de ew jî giring e. Wekî din hevanno ya li Wanê erdhej çêbî erdheja li Wanê giran e gelo hevalê li Wanê hene we hîs kir li Tuşbayê li navçeya Tuşbayê ya Wanê bi hêza 4.6 erdhejekî çêbû ez hêvî dikim ne giran be yani tam kengê çêbû saatek berê saatek berê erdhej çêbûye beriya 2011 da ez li Wanê bûm min erdhej hîs kir di erdhejê de ez li wê derê li otelê bûm Bayram otelî wextê hilweşî ez li otêla Kilekê bûm ez li ku derê bûm kîjan otelê bûm Urartu otêla me nîv hilweşiya ez hindik mebû dibin erdhejê de bimînim lê di deqat dawî da hevanno di deqat dawî da Bayram otelî me rezerve dikir tiştekî bû me rezervasyona xwe ya Bayram otelî betal kir em derbasî Urartu otelî bûn bi telefonê Urartu otelî kir bi gotem filan kesên em ekîbek têne ji bo alîkariya erdhejê a mîna Kurdî axivî ser serê min ser çavê min awerin otêla me pir xweş e pir lûks e werin em bi we bihewînin wisa kêfa me hat ji tona dengê xwediyê otelê re em rabûn çûn me alîkariya xwe belav kir filan bêvan em çûn Bazîdê ser Cem Ehmedê Xanî em geriyan di vegerê de em çûn otelê erdhej çêbû halbikî beriya du hefteyan erdhej çêbibû xilas bibû em ji bo alîkariyê çîbûn îja piştî du hefteya wextê ku em çûn erdheja duyem çêbû ew otêla ku hindik mebû em rezerve bikin Bayram otelê tamamen hilweşiya herkes di binî de ma û mir aslan otelê li Keleka mebû tam caddeya li hemberî mebû ew tamamen hilweşiya me însan derdixistin ji bin erdê û ême jî otêla me derizî neket me xwe derve wê şevê me li derve derbas kir serma bû tam vê demê bû ha meha 11 bû tiştek wisa bû êpê sar bû em çadira da me wext derbas kir ew jî cara yekem ez çûm Wanê ew jî dibin erdhejê de mam çûm Bazîdê çûm Agiriyê êpê geriyam li Bakurê Kurdistanê em ez hêvî dikim di vê pêvajoyê de dîsa rê vebe em bikarbin biçin bigerin ez bi qasî 10 sala wisa çûm hatim yani navbera min û Tirkiye xweş e navbera min û Bakurê Kurdistanê jî xweş e li Amedê jî em çûn geriyan mala wan ava gelek heval û dost em gerandin li Amedê spas dikim ji wan re hevalê Mehmûd egel me guhdarî dike li Amedê ez gerandim hevalê maşallah mala te ava em ji bîr nakin tevlî civînan jî bû tevlî konferansan jî bûn xweş bû ya wê dîsa çêbe ya Şeybanî wezîrê karê derve yê Sûriyê Eshed Şeybanî ragihand ku heta İsraîl ji axa Sûriyê venekişe
ew bi vî welatî re tu peyman meyman îmze nekin. Ev jî daxuyaniyekê nû ye. Eshed Şeybanî li Dohaya paytexta Qeterê di çarçoveya foruma 23 a Dohayê de tevlî panelekî bû. Pêwendiyên welatê xwe bi İsraîlê nirxandin. Şeybanî diyar kir di pêvajoya jinûva avakirinê de yek ji pirsgirêkê wan İsraîl e. Şeybanî teqez kir ku vekişîna İsraîlê ya ji ser axa Sûriyê heta wana sor e. Naguhere. İsraîl mecbûr e derkeve. Min henekê xwe pê bikirine İsraîl çawa derkeve? Ya İsraîl ji Şamê bigire heta Swêda, heta Girê Golanê, heta Qeterê komple herema bêçek îlan kiriye. Colanî û eskerê xwe tên wê derê hemî tên bombekirin. De werin, nikarin werin. Heta İsraîl ji axa Sûriyê venekişe tu peyman çê nabe. Divê nêzîkatiyekî adil û duserî hebe hem Sûriye hem İsraîl li ber çavan bigire. Şeybanî hişyarî da ku eger li ser polîtikayên İsraîlê neyê xebitandin, hewldanên bêîstiqrarkirinê wê her hebin. Wezareta Karê Derve ya Sûriyê xwest ku İsraîl dest ji müdaxeleyên li ser karûbarê navxweyî Sûriyê berde. Çima aynî tiştî ji dewleta Tirkiye re nabêje ev camêr Şeybanî. Divê İsraîl dev ji lîstikên li ser tevgera hinek mezheb û hêmanan berde. Divê em dixwazin bi her kesî re tekiliyê me baş hebe. İsraîl jî di nav de ye. Em naxwazin pê re werin rûbirû. Em İsraîlê rexne dikin. Sûriye li gorî İsraîlê ku îdia dike yekane demokrasiya rojhilata navî ne, nêzîkatiyekî gelekî gihîştir nîşan daye. Yani me tolerans nîşan daye heta niha. Êdî em di toleransa xwe de hatine heta dawî. Xeta me ya Sûrê divê derkeve. Ya Rojavayê Kurdistanê jî xeta Sûra Kurdan e. Hevan nu ez xatir ji we dixwazim. Baş e. Mala we ava ji bo hebûna we gelek spas dikim. Ji kerema xwe re bibin abone, bibin endam, em vê kanalê hinek bi pêş bixin. Hinekî zimanê xwe dîqet bikin, zimanê xweş binivîsînin baştir e. Yani ji ber ku ez konsantre nûçeyan dibim ya rastî ez pir nabînim hûn çi dinivîsînin. Yani ez pir nikarim hem peyama we bixwînim û hem nûçe bixwînim ez pê re nagînim. Yani mekanîzmeyekî wisa ji xwe tune ye. Em nikarin jî. Lê ez hêvî dikim ku peyamê we baş bin. Tê de heqaret tune be. Baş e. Te bi xatirê we silav rêz dem baş e vanda.